Ji 23 Sibatê ve li paytexta Spanya Madrid Kongreya Internasyonala Sosyalistêr darxistin. Hevseruka PYD Asya Abdullah û nûnerê Partiyê yê Balkanan İbrahim Müslüm jî îro di Kongreyê de amade bûn. İbrahim Müslüm bi navê PYD di Kongreyê de axivî û diyar kir ew gelekî kêfxweşin ku bi navê PYD amade bûne. Müslüm Balçanser alûziya li Sûriye û got di 12 salan de bi sed hezaran kes hatin kuştin, birîndar bûn û bi milyonan koçber bûn. Şerê li welat bu sedema hêmanên jiyanê bi temamî wêran bûn. Lê Partiya me di nava vê tevlîheviya mezin de xwedî li rêgezên Internasyonala Sosyalîst derket. Em bawer dikin ku em ê bi vê rengê rêya çareseriyê peyda bikin. Müslüm diyar kir ku ew hewl didin alûziya Sûriyê li kurê rêbazên demokratîk çareser bikin û banga piştgiriya siyasî û dîplomasî kir. Piştî civênê hevseruka PYD Asya Abdullah jî bi Serokvezîrê Spanya Pedro Sanchez û berpirsê têkiliyên Rojavayê Asyayê ya Partiya Komünîst a Çînê re civiya. Di hevdîtinê de êrişên dewleta Tirkiyeyê yên li dijî herêmê hatin guftugû kirin.